Were. Ama avukat okuyacak kalacak. Xwedê ve ji ber vê îşa vîrusa koronayê ev e piştî du roja wek derfet dayîn em bêne ser erdê xwe em karê xwe bikin. Û em saet şeşê spêdê em têne nav erdê xwe û heta heftê êvarê em not çine malê xwe. Û berhemên me jî wextê têne firotinê Xwedê wekîla ev çi naçe. Wel vê derê em tu bijî em heta niha tu bijî wez'ê korona hîç maye. El vê derê em du mêtera tu dibînî hê xet du mêter em xwe jêk dûr dikin. Em nefer gelek naçine nêzîkî yek û defiyek. Em jî xwe diparêzin û hikûmet jî me diparêzê. Tiştek.